Prensîba heftemîn, Ceribandina hêza Xwedê. Ji bo ku em wek ferd û civakên bawermend ên Xiristiyan di xwezayê de bijîn, divê em ne tenê hêza Xwedê fêm bikin, lê her wiha vê hêzê biceribînin. Di vê qonaxa peyamê de ya balkêş ew e ku Pawlosê şandiyan duaya ku di beşa yekem a Efesê de dest pê kiribû temam dike û qada duaya berfereh dike û em ê bibînin ku ev dua çiqas xweş e. Ji bo ku em bi duaya Pawlos şandiyan bidomînin, divê em vegerin û hin tiştên dubare dikin û ji cihên ku ew nimêja xwe ya yekem lê qedandiye berdewam bikin û ji bîr nekin ku duaya wî ya yekem bi vî rengî dest pê dike. 15, Ji ber vê yekê, ji bo vê yekê ez dua dikim ku çavên têgihiştina we rohnî bibin da ku hûn bizanin. An hûn fêm dikin hêviya gazîkirina wî çi ye? Tê bîra we ku bawermendên miletên din çawa pirsgirêkên ji têgihiştina ku ew wekî bawermendên mîna bawermendên xwe yên cihû xwedî heman hêviyê bûn. Û dewlemendiya rûmeta mîrasa wî ya di nav pîrozan de çi ye? 19, Li gorî xebata hêza hêza wî li hember me yên ku bawer dikin mezinahiya hêza wî çi ye? Ev ravakirina vê vexwendinê didomîne û paşê ew tê ser beşa sisiyan û em dibînin ku ew duaya ku di beşa yekem de dest pê kiriye temam dike. Ji ber vê yekê ew dibêje, Ji ber vê yekê ez Pawlos ji bo we miletan girtiyê Mesîh Îsa me. Pawlosê şand dibêje, Bi rastî hûn gel dizanin ku Xwedê ez ji bo we gazî kirin û Pawlosê şand ev tişt rava kir. Niha tê ser hejmara çardan û ji cihê ku rawestiye nimêja xwe didomîne û bala xwe bidine ku ew çawa ji ber vê yekê dest bi nimêja xwe dike. Hûn berdewamiyê dibînin. Pawlosê şand di duaya ewil ayeta 15 de dibêje, Ji ber vê yekê, ji ber ku min baweriya we ya bi Xudan Îsa bihîstiye, ez di duayê xwe de behsa we dikim. Pawlosê şand dibêje, We banga min bihîst û wiha berdewam dike, Ji ber vê yekê ez çogên xwe li ber Bavê Xudanê me Îsa Mesîh ditewînim. Balkêş e ku hin kes dibêjin ku di vê peyamê de du dua hene û ez bawer dikim ku duayek heye lê sekinînek heye, lê dîsa jî cudahiyek e. Ji bo vê yekê ez ji ber Bavê Xudanê me Îsa Mesîh çogên xwe ditewînim. 15 15, Navê hemû malbetên li ezman û li ser rûyê erdê hatiye, di vê qonaxê de Pawlosê şand dema ku ew namaya nivîsandî çogên xwe xar dikir. 16, Ew dibêje, Ez dua dikim ku ew li gorî dewlemendiya rûmeta xwe bide we, ku hûn bi ruhê Xwedê di mirovê hundir de bi hêz bibin. 17, Da ku Mesîh bi baweriyê di dilê we de rûne. Wî çawa dest pê kir? Pawlosê şandiyê dua bike. Ez dua dikim ku hûn hêvî û xwezaya vê hêviyê nas bikin. Lê hal dibêje, Ez dixwazim ku hûn hêza ku ev hêvî daye we biceribînin. Wate ji zanîna derewî û dil berî ezmûneke kesane ya jiyana vê diçe. Heleqa seb'a naş. Gava ku Pawlosê şand heft hefte dibêje, Da ku Mesîh bi baweriyê di dilê we de rûne. Ew bi eslê xwe Gava ku Pawlosê şand heft hefte dibêje, Da ku Mesîh bi baweriyê di dilê we de rûne. Ew bi eslê xwe dibêje ku cawsisê Mesîh bi baweriya hîpostasîsa ruhê pîroz di dilê me de rûdine an rûdine. Pawlosê şandiyê vê duayê temam dike, pîrozayiya Xwedê nîşan dide û dibêje û hûn ku di hezkirinê de bibin bi cihê bûn, dikarin bi hemû pîrozan re fêm bikin ku ew çi ye, firehî, dirêjî, kûrahî û bilindahî û hezkirina Mesîh a ku di zanînê re derbas dibe nas bikin, da ku hûn bi hemû tijebûna Xwedê jî tije bibin. Tê bîra te kengî Pawlosê şandî dest bi peyamê kir, ji bo hezkirin û baweriya wan ji Xwedê re şikir kir. û ji bo hêviya wan dua kir. Lê li vir dibêje ez dua dikim ku hûn di vê evînê de kûrahiya vê evînê de bin û bi cihî bibin. Gava ku ew dibêje ku hûn dikarin bi tevahî tijîbûna Xwedê tijî bibin, ev ne celebeke ezmûneke hestên jin şahî ye. Hûn ê bi gotineke wê tijî bibin ku hûn fêkiyê ruh û pîroziya wî ne di Mesîh de û ku hûn cawsisê Mesîh pir baş radigihînin û nas dikin. Temamiya Xwedê dê bi saya bawermendên Îsa bi hev re wekî malbateke bi bedena Îsa Mesîh were xuyakirin. Dû vê re em digihêjin vê encamê, straneke din a mezin a pesnê. Tê bîra we ku çawa Pawlosê şandî bi sirûda yekem dest pê kir û çawa Xwedê em di Mesîh de bijartin, em qebûl kirin, fêdakirin û em besnê mor kirin. Lê hala 20 dibêje niha ji wî, ji wî re ku dikare li gorî hêza ku di me de dixebite, ji her tiştê ku me dixwazin an jî difikirin pir zêde bike. Dua, naskirina hêzê bi tevahiyê cudahiyê ye, ji ceribandina wê û ev beşa yekem û ji zanîn û têgihiştina hêza ku em xilas kirin û gazî me kir û ev hêvî da me. Lê Pawlosê şand li vir dibêje ez dua dikim ku hûn vê hêzê bi cih bînin biceribînin. Tiştek hewce ye, mesele ne tiştekî ku em dizanin em wê biceribînin. Ew 21 tê hejmartin, ji wî re 20 û yê ku dikare ji hemû tiştên ku em dixwazin an jî difikirin zêdetir bike, hêz ku di wê demê de dixebite. Rûmeta di civînê de dêra şandiyan a gerdûnî û her wiha ya herêmî ya di Mesîh de Îsa. Ji hemû nifşên re her û her û her amîn. Ev sirûda mezin a pesnê bi rastî tiştekî ecêb e. Ne wisa, li vir pirsek me heye, hin gavên pratîkî çi ne ku em dikarin li ser asteke kesane û wekî dêrên herêmî bavêjin da ku em rastiya mezin a strana pesnê ya di nameya Pawlos a ji Efesê re beşa 3 ayeta 20 heta 21 an biceribînin. Pesnên mezin em çawa dikarin bi gotinê Pawlosê şandî sirûda ceribandinê biceribînin, hêza Xwedê wextê me tune ku em zêde li ser vê yekê biaxivin. Lê ez dixwazim ez tiştekî ku min pir watedar dît bi we re parve dikim. Ev e ku heke em her du beşên Pawlosê şandiyan bidin hev û wan bikin duayek kesane. Yekîtî ji bo me wekî kesek an jî wekî komek bawermend. Em ê bibînin ku me di tevahiya peyama nû de yek ji duayên herî xurt heye. Û eger em bi kom dua bikin, dua jî wisa dibe. Em jî tê Xwedê Xwedanê me, bavê me Îsa Mesîh şehrezariyê dixwazin ku bi ruhê zanîna xwe rûmet û peyxamê bidî me. Em dua dikin ku çavên hişê me rûnî bibe, da ku em hêviya banga we, dewlemendiya rûmeta we û mîrata we bizanibin. Pîrozan û li gorî xebata hêza hêza we, mezinahiya hêza we li hember kesên ku bi wî bawer dikin çi ye? Ev dibe sedem ku em çogên xwe li ber te bitewînin. Ey bavê me yê ezman, yê ku her malbatek li ezman û li ser rûyê erdê navê te wî ye. Em dua dikin ku hûn li gorî dewlemendiya rûmeta xwe bidin me, da ku hûn bi ruhê xwe di mirovê me ya hundir de bi hêza piştgiriyê bidin me, da ku hûn cawsisê Mesîh bi baweriyê di dilê me de rûnin. Ev e çi ye? Em dua dikin ku gava ku em di hezkirina we de ne, em bi pîrozan re firehî, dirêjî, kûrahî û bilindahiya evîna we fêm bikin û hezkirina we ya zanînê biceribînin. Da ku em bi tevahî têjîbûna Xwedê diyariya pîroziyan ji bo we di hemî girêdanê me de hûn dikarin ji her tiştê ku em dixwazin an jî difikirin bêtir bikin, li gorî hêza kar di nav me de, rûmet ji we re di civîna bawermenda de Mesîh Îsa ji bo hemû nifşa her û her û her amîn. Bingeh û prensîbên jiyanê, lêkolîna Încîlê, prensîbên mizgîniyê yên ku em pê dijîn.